CNN ragihand ku hevdîtina nûnerê Amerîkayê Steve Whitaker û Wezîrê Derve yê Îranê Ebas Erakçî li mala Wezîrê Derve yê Omaniyê Bedir El-Busayîd ku bi navê Beyt El-Hayil tê naskirin, pêk hat. Li gorî ajansa nûçeyan ev xanî kêmtirî de hûrdeman dûrî Firokexaneya Muskatê ye û ji bo kombûna karbidestên payebilind ên Rojava û Rojhilata Navîn cihekî balkêş tê hesibandin. Tê gotin ku li deriyê mezin ê malê li her alî odeyên pêşwaziyê hene. Li aliyê rastê jûreya pêşwaziyê ya bi şêwaza rojavayî ye ku Witkoff û ekîba wî di dema danûstandinan de lê bi cih bûne. Çavkaniya CNN her wiha eşkere kir ku li aliyê çepê jûra pêşwaziyê ya bi şêweya rojhilatî ye ku Arakçî û tîma Îranê tê de bûn. Li gorî agahiyan bi giştî 13 kes beşdarî van danûstandinan bûne pênc Amerîkî, pênc Îranî û sê Omanî. Her wiha li gor vê çavkaniyê, civîna Amerîka û Îranê ku biryar e hefteya bê dê li Ewropayê were lidarxistin.